Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 286. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa kerametên ewliya a dikira. Yanî Xwedê çawa îkramêk bi taybetî, îkramêk bi xisûsî bi dostên xwe re dike, ka mînakên vê û mîsalên vê çi ne, me behsa vê dikir. Em guhabî hedîsêk dirêj. Çi bî, behsa wê hedîsê çi bî, derheqê mêhvanên Îmamê Ebûbekir de bî. Îmamê Ebûbekir, Xwedê jê razî be, hin mêhvan ji eshabê Suffê rê kiribîn mala xwe bi kurê xwe re, lê belê ew bi xwe neçûbî bi mêhvanê xwe re, bi kurê xwe re rê kiribîn, deqeno xwe şîvê bi diwa, xwarinê bi diwa, ew însanên feqîr bîn eshabê Suffe, vêca ew bi xwe bi pêxemberê Xwedê re çûbî mala wî, mala pêxember eleyhîsselatu wesselam, me behsa vê meselê dikar, dikira. Me hin rîwayetên wê xwendbîn, dibêje we fî rîwayetin, li rîwayet, rîwayetkê de hûrî derbas dibe, hedîsa çendê bî, gora rîza Riyadussalihînê, hedîsa 1504 bî, hedîsa 1504 we fî rîwayetin dibêje. Rîwayetek di de hûrî derbas dibe, Înne Eba Bekrin qale li Ebdurrehman, Ebû Bekir, radiyallahu anh, got kurê xwe Ebdurrehman, dûneke edyafeke, ve mêhvanên te teslîm te, fe înnî muntaliqun îlen nebiyî, ez ê biçim nik pêxemberê Xwedê, ez ê biçim mala pêxemberê Xwedê, fefrugh min min qirahum qeble en ecî'a, yanî hî enehtîm û xwarina we bide we, bila xwarina xwe bixwin, xilas bikin, bila xwarina xwe bixwine. Fantalaqa Abdurrahman featahum bima indehu. Abdurrahman ew birin mal, Abdurrahman yanî ew mêvanê xwe re çû mal, featahum bima indehu, tişta Xwedê kirî nasîb çi hazir be, anî danî ber wa, ber mêvana, feqale it'amû, gotin kerem bikin bixwin. Feqalû eyne rebbu menzilîna, got vêca ka xweyê mala me, vêca mêvana pirs kir kanî xweyê mala me, ka Mîhmandarê me, mîhvandarê me kî ye? Kol kû de ye? Qale, Qale ît'amû, Vêca Ebû Bekir, nexwe Ebdurrehman kurê Ebû Bekir Xwedê jê razî be, got ît'amû, got bixwine. Yanî wê pirsê nekin, bixwine. Qalû ma nehnû biakilîne heta yecî'e rebû menzîlîna, gotin Xwedê em naxwî heta xweyê xaniyê me, xweyê mala me neyê, xweyê malê bi xwe neyê. Qale iqbelû anna qirakum fe innehu in caa we lem tet'emû le nelqeyenne minhu Belê vêca Ebdurrehman got çi ye kurê Ebû Bekir? Got iqbelû anna qirakum Got Xwedê çi hazir çi kiribî nasîbe hewe mêhvaniya xwe kerem kin bixwine. Kerem kin bixwine ji me qebîl bikin fe innehu in caa we lem we lem tet'emû vêca heke Ebû Bekir bê xweyê malê ku bovê min e bê hî hewa xwarin nexwarî lenelqeyenne minhu em ê yanî çi zane yanî yek Xwedê zane çi yê bê yê bê serê me Xwedê zane ku yê çi ji me bike yanî bovê me me re bi enir e bixeyîde fe ebaw Nexwe, got wela min naxwî. Fe'eref, fe'ereftu ennehu yecidu aleyye, bêje Ebdurrehman dibêje min zanî bavê min re, bavê min ê bi min re bi enire. Felemma cae tenehheytu anhu, wextê wextê hat mal min xwe da kenarekê. Min xwe varî kir, deqana min nebîne, min zanî yê min re bixeyîde. Feqale, ma sena'tum, bêje pirsî got hewe çi kir? Feaxberûhu, jê re gotin, gotin re hal û mesele ev e. Feqale, ya Ebdurrehman, fesekettu, got ya Ebdurrehman, bang kir me, ey Ebdurrehman û ez neştexilîm. Thumme qale, ya Ebdurrehman, fesekettu, piştîngê dîsa bang kir, got ya Ebdurrehman, dîsa e min sukût kir, ez neştexilîm. Feqale, ya ya Guntheru, ya Guntheru, ey bêaqil. Aqsemtu aleyke în kunte tesme'u sewtî lemma cî'te. Ez sonda Xwedê bi te didime, heke tu dengê min seh bikî, tu bêyî hire. Tu tu bi Xwedê kî tu dengê min seh bikî tu bêyî hire. Fexerectu, ez derketim, min xwe veşart bi ez derketim hatim, fequltu sel edyafeke, got min got, ji mêhvanê xwe pirse ku çi qamiya. Ji min nepirse, ji mêhvana bipirse. Feqalu, gotin sedeqe, gotin wele Ebdurehman rast gotiye, rast bêje, etana bihî û xwarin ji me re Xwarin ji me re anî, feqale innema intezartumûnî wellahî la et'emuhu elleylete. Vêca Ebû Bekir jî got, Innema intezartumûnî, hûn sirf mayî hûviya me, wellahî la et'emuhu elleylete, wellahî ez îşev xwarinê naxwim. Feqale el-axerûn, vêca yên dijî mêhvana jî gotin çi, wellahî la net'emuhu, wellahî em jî naxwîne xwe, heta tet'emehu, heta tu nexwî em jî naxwî. Feqale weylekum ma lekum la teqbelune anna qirakum got, Yazuq ji hewe re, çira hûn mêhvaniya mêhvandariya me ji me qebîl nakî, te xwarina xwe bixwin, kerem kin. Belê, hatê teameke, got, Ko xwarinê bîne, got Ebdurehman ko xwarinê bîne, fecae bîhî, xwarin anî, fewedae yedehu, destê xwe avêt xwarinê, Ebû Bekir, feqale bismillah el-ula mineşşeytan, feekele we ekelû. Got got Bismillah ew soza min a ew sonda min a ewil ew ji terafê şeytan şeytan bî feekele xwarin xwar we ekelû hemiya veyra xwarin xwar. Malum e sonda xwe şikênan yê kefaretê sonda xwe bide çimku got bê e naxwime. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Vêca malê me xwarin xwarin û xwarin zêde bî bereket bî çiqo luqma hiltanîna Belkî ji wê bêhtir keta dewsa wê de li serê hedîsê de hûrî derbas bibî. Belê, em guhê hedîsa 1550, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûrî got, Leqed kâne fîmâ qeblekum minel umemî nâsun muhaddesûne. Leqed kâne Bêguman, bê şubhe, hebîn, fîma qeblekum minel umem, ji wa ummetên ji beriya hewe de, li wa ummetên ji beriya hewe de hebîn, nasun muhaddesûne, hin însanê ku Xwedê îlham ji wan re rêd kira, Xwedê hin melûmatên xusûsî bi wa dida zanîn, rêd kira ji wan re bi îlhame, îlhamen. Fe în yeku fî ummetî ehedûn, heke yekê ji ummeta me ji hebe, yanî ji mulhemûna, ji muhaddesûn, yanî ji mulhemûna, ew e ku mezherê îlhamê, îlham ji wan re tê. Ne wehî, îlham, yanî Xwedê tişta bi we dide zanîn, tiştên xeybî, tişta bi we dide zanîn, heke ji ummeta me yek hebe, fe înnehu Umerû, Ew Umer e, yanî Umerê kurê Xettab e. Ew jî ji mulhemûna ye. Rewahul Buxarî we rewahu Muslim, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, vêca Muslim jî neqil kiriye.